Dema we şad bêt guhdarên birêz, temaşevanên hêja. Şahînê Bekirê Soreklî bi we re ye bo pêşkêşkirina xeleka duyemîn û dawîn ji bernameya Meraqa li Zanînê. Ji bo pirsyarên vê hefteyê birêz Mê Derwîş pirsîye her gav em dibînin û dibîsin ku tê gotin gelek pirsên me bi hebûna dewleteke Kurdî ya serbixwe ve girêdane. Em ê çito bikin ji bo dewleteke Kurdî çêkin û ava bikin hema bila li beşekî Kurdistanê be. Hêja Ahmed dipirse yek li gor tecrûbeya te ciwanên Kurd çawa xwe bi pêş xin û zanîna xwe zêde bikin. Du, heger derfet bibe tu hez dikî werî Rojava û xizmete miletê xwe bikî û temenê mayî li warê bav û kalan derbas bikî? Hêjayekî xwe bi nav nekiriye dipirse mamoste te nivîseke bi navê em 100 salan li derve bijîn jî serbestiya me di kurdbûna me de her berbendkirî dimîne. Gelo bo çi wa ye? Belê hêjayan wek lê rasthatin wek tesaduf min hevpeyvînek bi komcivîna Azad re bernameya komcivîna Azad re çêkiribû pêşkêşkerê bernameyê rêber hemî van pirsan di hevpeyvînê de ji min pirsîbûn. Lewma ez baştir dibînim ku ez careke din li vir bersîvê nedim dema ku ew hevpeyvîn hat weşandin ez ê deynim ser rûpela xwe ya Facebookê û ez ê we agadar bikim lînkê ji we re rê bikim ku hûn guh bidin bersîvên min yên bo pirsên we. Hêja Kawa dîsa pirsên dûr û dirêj derheqê mijareke rêzimaniyê de pirsîne. Kekê Kawa baştir e ez bi nivîs bersîva hinek pirsên te bidim. Ez ê hefteya li pêş ji te re bi Messenger rê bikim. Belê dîsa pêşniyazî hene ku baştir e ez li şûna pirsan û bersîvan berhemeke xwe bixwînim. Lewma em ê êdî dest ji xelekên meraqa li zanînê berdin û ez ê car caran berhemeke xwe yan beşekî ji berhemekê bixwînim. Ez ê îro ji berhemeke bi sernivîsa Pisîka Cîranê Me bixwînim. Hêvîdarim bo yên guh didinê balkêş bit. Belê, Pisîkê Cînarê Me. Ev berhem 2010 hatiye nivîsandin. Pisîkê cînarê me li pêş deriyê me ye. Dema derî vedikim xwe li pêş derî li ser piştê vedixe û ji min dipê ku zikê wî yan bin stûyê wî bixwirînim. Navê pisîkê cînarê me Cîmî ye. Zengilekî biçûk yê bi stûyê wî ve bi benekî zirav hatî girêdan mirovî haydara hatina wî dike. Cînar hemî wî dinasin. Li welêt pisîkên me yên salên zarotiya min ne wiha bi nerx bûn. Ya rast me nerx nedida wan. Pisîkên me wekî ez di nav hewzê rojên zarotiyê de bi bîr dînim, her ji ber me direviyan. Ji ber ku xwarina pisîkan her kêm bû, ew neçar diman xwarinê bi şêweyên din bi dest dixin. Bi encamê xwediyên malan didan şopa wan û ew wek dizên şerpeze direviyan. Ma gotina reva pisîkê ta kadînê di nav Kurdan de ji ku hatiye? Hema wilo neketiye nav Kurdan. Erê, pisîkên me yên birçî û bênerx neçar diman vegerin sinçiyên nêçirvaniyê û dema wan çêlikên qurqan dixwarin fermana mezinên me li dij wan gur dibû. Carine gundiyan pisîkek digirtin û dixistin nav çewalekê. Dibirin li şûnên dûr yên vala çedikirin. Lê hinekan pisîka di nav çewêl de bi ço dikuştin. Me zarokan ji çêlikên pisîkan hez dikir. Bi wan re dileyîst û heta carine nan û şîr jî dida wan. Dema mezin dibûn dostaniya me ji navberê radibû. Wekî dostaniya me ya bi berx û karan re. Me gelekî ji berx û karan hez dikir. Di stranên me de dayan zaroyên xwe û evîndaran hezkiriyên xwe wek berxê yan berxa min bi nav dikirin. Dema berx û kar mezin dibûn ew yan bi kêrê dihatin serjêkirin yan jî li mezatên bajaran dihatin firotin. Dostaniya bi keçan re jî kêm zêde wiha bû. Çaxa biçûk bûn, bav û biran ew hembêz dikirin, radimûsan, digerandin û bi wan re dileyîstin. Dema mezin dibûn, ew nêzikiya ji navbera wan radibû, şûna wan êdî li aliyê jinan bû. Yanî wê demê dema zarotiya min ez behsê dikim. Tenê bo xizmetkirina bav û biran diçûn odeya peyan. Ger kesekî mamo yanî kesekî xerîb nebûya. Odeya gundan ne şûna keçan bû. Tenê peya li odeyê dihatin dîtin. Me bi xwişkên xwe yên berbext re nedilîst. Ne jî me bi dirêjî li gel wan diaxaft. Bi kêmasî dema zarotiya min wiha bû. Lê bi derbasbûna salan re her tişt hat guhertin û çanda me jî hat guhertin û bêguman hinek ji Kurdan jî hatin guhertin. Çawa ku şêwek xweziya xwe bi em bibêjin çawa ku sêwiyek xweziya xwe bi kesên xwedîdayî dihîne, ez jî xweziya xwe bi wan kesan dihînim ku di rojên zarotî û ciwaniya xwe de bi xwişkên xwe re têr axaftibûn, ew baş şinasîbûn û piştgirî li meraq û daxwazên wan kiribûn. Hele tew keçên xalan, apan, xaltiyan, metan û keçên cîranan ne tê de. Nêzikbûna ji wan û axaftina bi wan re hema hema qedexe bû. Ger ne qedexe bûya jî me li xwe qedexe kiribû yan nedizanibû em ê bi wan re li ser çi bipeyivin. Tiştê seyr, tiştê ecêb yê tiştê seyr yê matîştinê ew e ku kesekî danûstandina bi wan re bi şêweyeke aşkere berbend nekiribû. Kesekî negotibû filano tu dê li gel filanê neaxafî yan filan kesê tu dê bi filan kesî re nepeyivî. Kesekî yan kesekê negotibû axaftina filan kesî û filan kesê bi hev re qedexe ye. Lê erf û toreyên me xwe xistibûn nav xwîna me. Çanda me wek kirasekî xwe li me kiribû. Em ji her şêweya têkiliya bi kesên mêr re ditirsiyan. Xwerista me ya herêmî em li gor xwe terbiya kiribûn. Çiqa hinek ji me erfên wiha yên wan deman baş nabînin jî bi saya wan erf û toreyan bû û bi saya zimanê me bû ku em wek komeke xwedînav û nasname dihatin dîtin û me kîbûna xwe wek miletekî diparast. Belê, pisîkê cînarê me îroj ne tenê pisîkên rojên zarotiyê bi bîra min dihîne, lê gelek kes û tiştên din. Lewma ez bi Cîmî re dipeyivim û wek mêvanekî delal pêşniyaziyê lê dikim. Cîmî pisîkekî serbilind e, nahêle kesek bi lingên xwe zikê wî bixurîne. Mirov dikare tenê bi destan wî bixurîne, yan na hêrs dibe. Xwarinê jî ji cînaran nagire. Tenê xwarina ji xwediyên xwe dipejirîne. Berê bi carekê ve tiştek ji dest min nedigirt. Lê niha em êdî dost in. Ger xwarina Ger xwarina bidimê goştê li keyfa wî be dixwe. Bi rêzgirtin û wek zarokekî terbiyakirî dixwe Cîmî. Belê guhdarên birêz ew ve beşek ne beşek bû berhem bi serê bi tevahî bû berhemeke bi sernivîsa pisîkê cînarê me ku min sal 2010 nivîsandibû min ji we re xwend ta xwendineke din di nav xweşiyê û rindiyê de bimînin ez bo niha xatirê xwe ji we dixwazim. Mala we ava her hebin.